21 سال حکمرانی 21 سال دەسەڵات سەرۆکاتیە ڕەجەب تەیب ئەردوغان د تورکیایەدا. ئایا پشتی دەربازبوونا 21 ساڵان ئاک پارتی وێ بەردەوام بیتن وێ بکار بیتن بەگەڕێتن سەر نەهجا خۆیان دەستپێکی سفر پرزگریک د ناوخۆدا دیگەل جیهانێ یان jî li helbijartinên 2023 ku demekî kêm maye dawî hatina siyaseta AK Partiye dibe. Min derbarê vê mijarê mêvanekî ye. Berêz Mihemed Şerîf Aydin serokê rêxistina AK Partî li Diyarbekirê wê ji Enqerê gelme bîtin li stûdiyê me. Berêz Kak Mihemed tu gelekî bixêr hatî. Spas bo amadebûna te. Em destpêkê ji vê dest pê bikin ji girîngtirîn dirûşm û projeyên AK Partî beriya başkirina aborê sıfır prizgirîk bû li ser vêyekê jî hat damezrandin dirûşmî jî li destpêkê her F1 bûn ku sıfır prizgirîk di navxwe digel cîhanê. Li gel welatên cîran û çaresera pirsa Kurd bû. Hûn dibînin AK Partî şiya dirûşm û projeyên xwe bike rastî. Evet, selamun aleyküm. Dengem te herhalde. Kak Mihemed, nizam dengemim tamameti diyete Kak tamam ez dubare kem pirsaxu Kak Mihemed ji girîngtirîn dirûşm û sloganên projeyên AK Partî barım dengemi geçti. Tamam Kak Mihemed berdewam be. AK Partî di desthelata xwe 21 salan da kesên ku 21 sal berê li Tirkiye hebûn li gor wan şoreşên mezin encam dan di nav wan şoreşan da dewarê pêwendiyên cîranan da gavên girîng hatin avêtin her wa dewarê aboriyê de pengavên mezin hatina avêtin di pîşesazî bazirganî tenduristî geştiyarî gelek waran da pengavên girîng hebûn û AK Partî welat anîn vê qonaxê. Li gel van hemûyan wek got di pirsa Kurdê jî gavên mezin şoreşên mezin kirin. Birêz Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan bi serokatiya wî Tirkiye gihand astekî jor di van hemû babetan da AK Partî niha 21 saliya xwe pîroz dike bîzna Xwedê di rojên pêş de jî em ê îmzebavêjin karên mezintir û ew kadro hêjayî me heye. Belê. Çima sedem çi bûn ku siyaseta AK Partiyê ji siyaseteka nerim û aştî berqerarkirin di nava Tirkiyeyê de dest pê kir li niha siyaseteka tund ji Tirkiyeyê dîtin hem li hember navxwe hem jî li hember cîhana derve. Sedem çi bûn? Sert siyaset olarak tanımlamanızı doğru bulmuyorum. Ez wek siyasetekî tund قبول nakim. Felsefeya da mezdirandina AK Partî di beyannameya xwe de eşkere de gerdûniye rezdarê demokrasî û mafê mirovan û geşepêdanê armanc digire. Di dema 21 salan da li rojhilata navîna hemû cîhanê guhertin û veguherîn hene. Li hemû cîhanê di serî de jî rojhilata navîn gelek şer û pevçûn durust bûn. Bihara Erebî pêk hat her wiha li Sûriyê li ser bihara Erebî şerê navxweyî berdewam e. Li cîhanê jî şerê zilhêzên cîhanê heye. Niha em temaşeyê dunyayekî wiha dikin. AK Partî di van deman de gavên ku avêtine pengavên siyasî berbin jinerimbûnê berbe tundbûnê neçûye. Ev pengav
لگور مرجن ودمه هاتنا آویتن اف جبو ولات خو و جبو آشتی و آرامی ولات خو ولات جیران بو اموان پنگاون راست بینن و به باندور بینن ایرو دنابا ترکیه ده دوار آبوری ده دگل همو کریزین جهانی ترکیه دوار آبوری ده بهزه و هیجی برهمینه که پر مزنم باشه کاک محمد کاک محمد نظام دنگی متگهیته تمام کاک محمد باشه یک پرزگیری کن کل ترکیه 300 سال رابوری هیا نهاجی کو بردوام پرزگیری کا کردانه شما اک پارتی ددما 20 سال خوین حکمرانی دا نکاری پرزگیری کا کردان ل ترکیه ل باکوری کردستان چاره سر بکن صدم چی بون Evet. AK Parti dema ku hat da mezrandin derbarê pirsgirêka Kurd da dema em wê demê dinêrin û qonaxan niha dinêrin em dibînin ku çi qas pirsgirêk çareser kiriye. Dema ku AK Parti hate da mezrandin di nava Tirkiyeyê de kes nedikarî xwe wek Kurd bi nav jî bikin ew wek tawanek bû. Dema ku AK Parti hate da mezrandin piştî vê dehan gav hatin avêtin ku wek şoreşê bûn. Îro bi pengavên AK Parti pirsa Kurd gelek pirsgirêk hatine çareserkirin û êdiya û pirsgirêk nînin. Îro li Diyarbekirê li welatê me televizyonên me Kurdî, rojnameyên me, govarên me Kurdî hene, navên me Kurdî hene, di zindanan da Kurdî tê axaftin astengî hatine rakin, enstitûyên Kurdî hatine vekirin, di dibistanan da Kurdî wek waneyên bijarde tên xwendin. Ev gav beriya AK Parti hemî قدخه بون ji Kurdan hatibun wergirtin bi Recep Tayyip Erdoğan niha bi awayekî azad ji hêla her Kurdek ve tê bikaranî. Dibe ku hinek kêmayî hebin em karin hûn karin vê rexnê bike û AK Parti dikare ser vê jî raweste vê esas bigire wiha gav bavêje. Di dema AK Partiyê de gavên pir girîng di asta şoreşê de hatin avêtin. Kak Mihemed demê me bi dawî hatiye li pirsamîniya dawî ew e tu serokê rêxistina AK Partiyê li Diyarbekirê di nava Kurdan dayê. Tu Kurdî zanî biaxivî, Kurdiya te baş e? Belê Kurdiya min baş e ez bi Kurdî jî karim xeber bidim û bi Kurdbûna xwezî min û te bi Kurdî nîqaşa xwe kiriba lê bi her halî inşallah bû demên dahatê em ê bi hevra bi Kurdî nîqaşê bikin. Destê te xweş bin spas berez Mihemed Şerîf Aydin serokê rêxistina AK Partî li Diyarbekirê ji studiyê me li Enqereyê digel me bû gelekî spas. Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Teşekkür ederiz.